Li Amedê şeş partiyên siyasî yên Bakurê Kurdistanê li taxa Ofîsê ji bo Roja Ala Kurdistanê daxuyaniyekê hevpar dan û vê rojê pîroz kirin. Di daxuyaniyê de bangî dewleta Tirkiyê jî kirin ku şera li Bakur rawestîne û ji bo pêvajoya aşitiyê dest bi guftugokan bike. Dewleta Tirk xendeqan ji xwe re dike hinceta êrîşên xwe û êrîşên xwe zêdetir dike. Dewlet bi seyaseta mijûlkirinê çareseriya aştiyane û siyasî texîr dike. Li gor serokên partiyan divê ji bo her du alî jî şer bila rawestînin. Dewleta Tirkiye hendekan bila neke hincet û bi ser Kurdan re nê. Pkk jî bila bizanibe ku şerra niha zirarê dide Kurdistanê. Li gel hemî partî û rêxistinên Kurdistanê di vê roja alayê de bi gor nawerek alayê Kurdistanê tev bigerin, xebatên xwe bera pêş bibin û xebatên xwe bi rêka aşîtî bera pêş bibin, berxwe bidin û teslîm nebin, lê belê pena jî nebine tundê tîjiyê. Komeleya Tevgerên Ciwanên Kurdistanê yên Bakur jî ji bo Roja Alê daxuyanî dan û vê rojê pîroz kirin. Ciwan gotin divê ala Kurdistanê her dem were parastin, lewra xwîna şehîdên hemî çar parçeyên Kurdistanê li ser heye. Taybetiya vê rojê heye. Lê ji bo me divê heta roja serxwebûnê her roj wek roja ala Kurdistanê be. Loma divê em tu caran alên xwe danexin. Ala me Sembola xwîna şehîdên me, aramiya welatê me, azadiya Kurdistanê, dîroka me ya qedîm û nîşana serxwebûna me ye. Piştî daxuyaniyê ciwan al li gel belav kirin. Ji aliyê din ve jî hate îdiakirin ku ciwanekê bi navê Şêhmus Ceylan bi tena serê xwe çalakiyekê li dar xistiye û alê li Kelha Mêrdînê çikandiye. Dûvre jî ji alî polîsan ve hatiye binçavkirin. Sevda Kaplan, NRT, Amed.